Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Guhdarên hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we bê. Êvarek mubarek ji êvara meha Remezanê em dixwazin behsa Quranê ji we re bikin. Malûm Quran kelamê Xweda ye ji pêxemberê me re aleyhî selatu weselam bi wasîta Hezretî Cebraîl aleyhî selam re hatiye. Quran di vê meha Remezanê de di êvara Leyletul Qedrê de ji Lewhul Mehfûzê hatiye asîmanê dinyayê û ji asîmanê dinyayê ayet ayet û sûret sûret li gora îhtiyaciya zeman, li gorî îhtiyaciya mesela ji pêxemberê me re aleyhî selatu weselam di hundirê 23 sala de temam bûye û hatiye. Quran tiştekî wilo ye gelî guhdarên hêja, gelî birayê Misliman ku tu carî Quranê em nikarin ji heyata xwe derxin. Lazim e li ser me ku şev bi roj û her zeman û li her derê gerek Quran bi me re bê. Hem bi xwendina xwe em Quranê re bin û Quran bi me re bê. Jê diha girîngtir, diha muhîmtir ku Quranê em bixwînin û em bi Quranê emel bikin. Ewan tiştê ku Xwedê Teala di hundirê Quranê de ji me re helal kirî, em wan tişta helal bikin. Ewan tiştê ku Xwedê Teala ji me re heram kirî, em ji wan tişta heram bikin û em ji wan tişta xwe dûr bikin. Ewan îbadetê di Quranê de ku Xweda Ezze we Celle li ser me ferz kirî, wan îbadeta jî em bi cih bînin. Yanî ev e Quran bi vî aliyê xwe ji me re lazim e û li ser me ferz e gerek bi vî hawî em bi Quranê re hereket bikin. Wexta ku em bi Quranê re bin, Quran di heyata me de bê hem bi xwendinê hem bi emelkirina pê, wê çaxê em jî em ê bigihin seadeta ebadî, em ê bigihin keyfxweşiya ebedî, em ê bigihîjin keyfxweşî û huzûra hem a dinyayê hem a axretê. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam gotiye Inne lillahî ehlîne minen nasî gotiye ji însana hinek ehlê Xwedê hene. Yanî ji însana hinek însanê ku nêzîkî Xweda hene. Qalû dibê sehabiya ji pêxemberê me sual kiriya gotine ya Resûlallah men hum gotî ew însanê ku ehlê Xwedê kî ne? Ewanê ku nêzîkî Xweda Teala ew kî ne? Qale hum ehlul Quranî gotiye wana ehlê Quranê ne. Ewanê ehlê Quranê kî ne? Ewanê ku Quranê dixwînin û bi zarokê xwe jî û bi malbata xwe jî didine xwendin û li ser disekinin û hin tiştê di hundirê wê de ewan mesajê ewan emrê ku Xwedê li me kirî ewan nehî ew tiştê ku Xwedê Teala men'a me jê kirî wa tişta bi cih tênin gotiye vana ehlê Quranê ne ehlullahî we xasetuhu evan kesê ku Quranê dixwînin û pê emel dikin û li ser Quranê disekinin û di hundirê mala xwe de dine xwendin û bi zarokê xwe dine xwendin, ewana ehlê Xwedê ne, wana ê nêzîkî Xweda ne, wana însanê taybet in li cem Xwedê, însanê ozel in. Yanî çawa ku em bêjin însanekî mezin, mezinê dewletekê mêhvanê wî ozel ê taybet diçê û hurmetekî werê saygiyekê qîmetekî zêdetir Di dê wan însana, însanê ku ehlê Quranê bin, ê ku Quranê bixwînin, ê ku Quranê pê emel bikin, ê ku di mala xwe de bidin xwendin, bi îzna Xwedê, bi mizgîniya Pêxember aleyhî selatu weselam ewana jî ehlê Xwedê ne, ewan kesê ku nêzîkî. Xwedê Teala ne. Ma gelî birayê Musluman ka şerefa ji vêya mestir? Ka qîmetê ji vêya mestir? Ku însanek nêzîkî Xwedayê xwe bivê. Eva îmkanê me heye ku em nêzîkî Xweda bibin. Malûm e însan bi gelek riya weke ku alim dibêjin Xwedê Teala ji we re zêde bi qasî bi qasî nefesê însana rê diçine bi aliyê Xwedê ve. Însan bi gelek riya digihê Xwedayê xwe. A yek ji wan riya jî Quran e. Ku em bi Quranê emel bikin û em di heyata xwe de bikin tiştekî muhîm û em li gora wê weke ji xwe re bikin rehber, înşellah bi xêra Quranê em ê bibin nêzîkî Xweda û em ê bibin ji wan kesê ku ehlê Xweda ne. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam wexta ku behsa xêra Quranê dike dibê her xwendina herfekî ji Quranê bi deh xêra ye. A îca dibêje mesela elîf, lam, mîm Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ev elîf, lam, mîm ne herfek e. Elîf herfek e. Lam herfek e. Mîm herfek e. Ji hevdu cuda. Yanî yekî bêje elîf deh xêr, bêje lam bû 20 xêr, bêje mîm bû sih xêr. Deka îda di hundurê Quranê de bi hezara û bi milyona herf hene. Her herfekê bi deha mû hesê bike, bi xêrê mû çine milyona û çine trilyona û bê jimar xêr tê de hene. Ev jî yek ji fezîleta Quranê ye ku bi xêra Quranê miho digihê vê xêra mezin. Û Pêxemberê me dibêje eleyhî selatu weselam dibê xeyrukum en qencê we, en başê we men teellemel Qur'ana we ellemehu. Ew kesê ku xwe bielmîne Quranê, xwe jî bielmîne û însana jî bielmîne. Ewilî ji zarokê xwe, ji malbata xwe, ji nêzîkê xwe dest pê bike û cîranê xwe, gundiyê xwe, cemî'ê misilmana ê ku îmkanî wî digihêje wana jî bielmîne Quranê. Gotiye en xêrê we, en başê we ev însan e. A dîsa em mêzênin ku bi xêra Qur'ana Kerîm bi wesîla wê, bi wasita wê em dîsa digihênin Xwedayê xwe. Dîsa em dibin bi xêra Qur'anê em dibin en xêrlî însana. Însanê herî bi qîmet, însanê herî bi qedir li cem Xwedê Teala. Ew jî bi xêra Qur'anê ye. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dibê îqre'ul Qur'ana dibê Qur'anê bixwînin fe innehu ye'tî yewmel qiyameti şefî'en li eshabihî dibê Qur'an ew ê roja qiyametê ji xwediyê xwe re ew ê şefaetê bike. Wê hevaltiya xwediyê xwe bike. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dibê el Qur'anu huccetun leka ew aleyka. Qur'an ya wê bê delîl, wê bê şehid li ser te, yanî xweda got tu pê emel neke û tu nexwînî, tu guhê xwe nedî Qur'anê, wê roja qiyametê Qur'an dawê li te veke, wê di heqê te de şikayetê bike li cem Xweda. Ew leka yan de jî ew ê Qur'an ji te re bibe heval. Ew ê Qur'an ji te re bibe şehidekî ku te ji agirê cehenemê xilas kî. Yanî em karin temsîlayê werê bêjin. Gelê birayê Musluman, wexta ku em Quranê bixwînin û em pê emel bikin, ew ê Quran roja qiyametê avûqatiya me bike li cem Xwedê Teala. Wê mudafea me bike, wê şefaeta me bike, xetanî me hebin jî, gunehnî me hebin jî, bi xêra Quranê înşellah wê Xwedê Teala me efû bike. Ema wexta ku em Quranê nexwînin û em Quranê emel nekin û em zarokê xwe re nebêjin, wê çaxê Quran Wê şehidebûnê li ser me bidê. Yanî di elehê me de wê biştexilê. Ew ê şikayeta me li cem Xwedê Teala bikê. Neûzû billah îde ka wê Xwedê Teala me efû bikê ya efû nekê ew jî ne belî ye. Xweda Eze we Celle ev meha Quranê, meha Remezanê ku Quran tê de nazil bûye, Xwedê Teala me bidê xatirê xêr û bereketa Quranê û meha Remezanê. Xweda Eze we Celle me bigerênê ji wan însanê ku ehlê Quranê ne. Ê ku ehlê Quranê bî ew dibine ehlê Xwedê jî, weke hedîsa ewil ku me xwendî. Xwedê Teala me bigerênê ji wan însanê ku Quranê dixwînin û bi zarokê xwe jî dine xwendin û bi Quranê emel dikin. Ew tiştê ku Xwedê Teala helal kirî ji xwe re helal dikin û tiştê Xwedê Teala heram kirî wênakê jî heram dikin. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Emanetî Xuda be.